Kurtedîroka mala Mela Mistefa Barzanî. Di vir de eger em behsa mala Barzanî dikin, bêguman zarokên Mela Mistefa Barzanî û Mela bi xwe ye, ne xelkê Barzanê û malbata Barzanî giştî. Eger em bêjin QDP, pdk em neheqiyê li kesên dirust ên di nava QDP'ê de dikin. Ji ber ku mala Barzanî xiyanetê li QDP'ê jî dike. Eger em bêjin mala Barzanî jî em xedrê li kesên dirust ên di nava Barzaniyan de dikin. Kesên wekî Eyûb Barzanî û Ethem Barzanî û yên din. Û li beramberî ji da meselen hêzeka wekî Wekî pkk ke bergiriyê diket û evro nûnera miletê Kurd e di Bakur de. Eger şaşatiyê di PKK'ê ji hebin, ez vê ji dibêjim we, belkî di her karekê çekdarî şaşatiyê di xwe hebin, belê aya pkk li hudûdê di Kurdayetiyê çûye derê? Ev e, ev e ne mentiq e, ev e ne felsefe ye, ev e ne layê hîç kesekê ji ve nayê teqebûlkirin. Ez careka dî ji lêre de da ku kêl se vê gotina xwe dikem û bo cenabê te û bo heme bînerê vê çavpêkeftinê ez dibêjim ez kurdekî azad im û li her cihê bîtin dê bergiriyê li mafê kurd e û li ew azadiya ku kurd a wa diket û bê kel tehdîdat û zext û fişarê hîç kesekê û hîç layaneyekê ji min tirsekê bî. Mele Mistefa Barzanî cara pêşî xiyanet li rêbaza Qazî Mihemed û Komara Kurdistanê ya li Mihabadê kir.